Kesî texmîn nedikir ku di nav çend rojan de rejîma Be'sê hilweşe. Ku bi dehan salan li ser desthilatdariyê bû. Bêyî şer û pevçûnên giran, her wiha bêyî berdêl HTŞ'ê hat û desthilata Sûriyê bi dest xist. Di çend kêliyan de rewşa Sûriyê tev guherî û tevayî baregeh û cihên hikûmeta Be'sê xist bin kontrola xwe. Her wiha sîstemeke li gorî xwe, sîstem û destûreke îslamîst a radîkal saz kir. Gelo kam bipirsin? 13 sal bûn rejîma Be'sê li dijî opozisyonê şer dikir. Em dikarin bêjin ku HTŞ'ê hikûmeta Be'sê di çend rojan de hilweşand. Hêjayî gotinê ye, em dikarin bêjin li paş van bûyeran hemî hêza Îsraîlê hebû. Ji bo Îsraîlê hilweşandina rejîma Be'sê ne di asteke pir girîng de bû. Yê girîng ew bû, Îsraîlê xwest lingên Îranê ji Sûriyê û Lubnanê bibire û ew pêk hat. Siyaseta xwe pêk anî bi peymanên veşartî ku di navbera Îsraîl û Cûlaniya berê Şerayê niha de. Îsraîlê xwest bi kevirekî li du çûkan bide. Çûka yekemîn Îran û yê duyemîn Ehmed Şerê. Piştî ku Îsraîl hemû rê û rêbazên xwe bi cih anî, Karîdora Dawûd û axa Cûlan ji xwe re misoger kir û çûka duyemîn bê wate hişt. Çûka duyemîn jî Ehmed Şerê. Hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ji dema ku hat ser desthilatê, Komkujî li dijî Elewî, Durzî û Kurdan pêk anî. Bi vê awayî bingehên demokrasiyê û avakirina Sûriyeke demokratîk lawaz kir. Di vê navberê de projeya Rêveberiya Xweser weke hêviya çareserkirina krîzê derket pêş û hemû Sûriyan xwe li pê ça. Bi taybet gelê Kurd ji ber vê yekê eger tecrûbeya Rêveberiya Xweser li Sûriyê pêk neyê û mafê gelê Kurd neyên garantîkirin, Dê Sûriyê di nav şer û pevçûnên berdewam de be. Gelo wê mafê gelê Kurd di destûrê de were misogerkirin yan hîna wê şer û pevçûn berdewam be? Dermanê van aloziyan wê çi be? Di komenta de binivîsînin. Em ê bixwînin.